Yekem rûniştina doza kuştina Serokê Beriyê baroya Diyarbekir Tahîr Elçî li Diyarbekirê li dadgeha cezayê giran a dehemîn piştî 5 salan hat dîtin. Dozê ji ber bergiriyên ewlekarî û bergiriyên koronayê dereng dest pê kir. Di dozê de 24 parêzeran parastina Tahîr Elçî kirin û li gorî doznameya dozgerî jî wek gumanbar 4 kes ku 3 kes jî polîs û 1 kes jî endamê pekekê ye tên darizandin. Gumanbarên polîs bireya internetê ji Malatî û Elazîzê beşdarî dozê bûn. Yek ji parêzerên Tahîr Elçî Mehmet Emîn Axtar amaje kir ku şandeya dadgehê nebe aliye û hemû daxwazên parêzeran jî ji aliyê dadgehê ve yekser tên redkirin. Îro ji em derketin ber dadgehê ku em gilî gazinê xwe bêjin. Em bêjin ki ev dozname têr nake. Van kesa bi qezakî, bi texsîrekî kuştin çê nekirine. Van kesa bi qesdekî kuştin kerane. Di pey vê cinayetê de, vê kujerê de, vê kuştinê de kiye, çi heye, vana derken zelal bibin. Di pey vê abin, fakat îro xuya dike ki mahkeme dixwaze bême. Dara evke bi meşîne, mahkeke bi meşîne. Veya dixwaze, talebê me red dike, kesên tên suçdarkirin îro ne amedene, sersek bîse, yani bi sînevîzyonê, beşdarî mahkemeyê dibin. Ew kesin ne, ew kesin veya jî nezanin, yani bi kontrolkirina veya jî tine, em berime. Em bi daxwaza me cime, gok hakim kilur ve go, bana tespit dike, go ew kesin, veya jî red dike. Ji belî Mafnas û baroyên Bakurê Kurdistan û tevahiya Tirkiyeyê qada siyasî jî eleqe bo dozê nîşan da. Çavdarên rêxistinên navneteweyî, parlamenterên HDP û parlamenter û rêveberên CHP jî doz şopandin. Û amaje kirin ku atmosfera salona dozê nîşan dide ku tê xwestin bi laz û bez doz were encamdan û sizayek sivik jê derbikeve. Ankara'nın karanlık dehlizlerinde boğmaya çalışan insanlar var ve boğacak gibi görünün diye söylüyorum. Em hevi dikin ne vesabin. Letişte em debinin ebeku ev dozji dede birin tarihin Ankara'yı da ver evin dakirin. Dıxuazın bile zubaz bey hukuki bir yari bidin. İçeride hukuk yok. De hündür de hukuk tüneye dadgeh gumanbaran de Parize be hevuldanin mafnasan uraya geçti dozname be zore hati amade kırın. Ne xoye dozname ji ne de hat amade kırın. Düzgün bir yargılanma yapılmasını umarak geldik. Dama amhatın ve deri meheviye darazek be ali u datperver dikir. Le de hündür de medit ku ne usaye. Ev yek bu imaja Türkiye'yi ne başe. Piştî dozê Türkan Elçî ya ku wek parêzer tevlî doza Tahîr Elçî bûyî, daxwaznameya xwe ya ku ji aliyê dadgehê ve nehatî qebûlkirin xwend û amaje kir ku ew dixwaze daraz bêyî ku bimîne bin bandora siyaset û kesên xurt de biryareke dadperwerane û li gor pîvanên hiqûqê bide. Hat ragihandin ku doza Tahîr Elçî bo siseya adara 2021-an hatiye tehloq kirin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.